Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xuda da cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Sê meha Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu weselam ku 26 ê meha Nîsanê ya ji sala 2020 a roja Yekşemê roja Lehdê piştî nimêja Eşayê piştî terawîha li gundê Xelîla û gundê navçeya Kerboranê ya bajarê Mêrdînê herêma Torê. Em vê weşana ha zindî dikin bi gelî temaşevana re xwişk û birayên hêja re vê şeva mubarek heyva Remezanê. Ev malpera ku derfet û îmkanat daye me em di vir de vê weşana zindî çê bikin Xwe Teala xêra wa qebûl bike birayê Ferîd hevalê Ferîd Xweda jê razî bê Xwedê xêra wî qebûl bike. Em dixwazin ku îşev hinek hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam em bi bîr bênin bi hev re ka Pêxemberê me aleyhî selatu weselam çi ji me re gotiya, çi şîret kirina, me bi çi xeberdar û agahdar kiriya. Gelî temaşevana beriya wê ez daxwaziyekê hêviyekê ji we dikim. Ez dixwazim ku hûn vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Hûn jî ji hevalê xwe re bişênin, paylaşme bikin. Pirsê we hebin, hûn dikarin bipirsin. İnşallah pirsê we em ê bi qasî zanibûna ku Xwedê dayî em ê bersiv bidin. Rabbê alemê di ayetekê de wiha dibêje وَلَكُمْ بسم الله الرحمن الرحيم وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ Ji we re di Resûlê Xuda de nimûne zehf nimûneyeke xweşik û spehî heye ji wî kesê ku hêviya Xuda û roja qiyametê bike. Yanî kesê ku daxwaziya Xuda bike ku bikeve riya Xuda de û axireta wî serfiraz û di kar û qezencê de be. Ji wî kesî re nimûneyeke zehf xweşik û spehî heye di Resûlê Xuda de. Yanî bila Resûlê Xuda, Pêxemberê Xuda bila ji xwe re bike nimûne, bila ji xwe re bike ornek, bila ji xwe re bike mînak, bila ji xwe re bike rehber û rêzan û serok û rêber. Ha êdî ji ber vê yekê em ê hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam em ê hineka îşe bi bîr bênin. Bismillahirrahmanirrahim. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibê ez ê werime ber deriyê cennetê. Roja qiyametê ez ê ême ber deriyê cennetê û ez ê daxwaziya vekirina derî bikim. Ez ê daxwaziya vekirina derî bikim, wê dergevanê cennetê ji min re bêje ma tu kî? Ez ê bêjim ez Muhammed im. Ew jî wê bibêje ji xwe emr û fermana min hatiye kirin ku beriya te ji te pê ve ji ti kesî dî vî derî nevekim. Yanî deriyê cennetê ewil wê li Pêxemberê me aleyhî selatu weselam wê vebê. Xwedê Teala wisa xwestiya wilo teqdîr kiriya lewra afdalê kaînatê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam hebîbê Xuda ye. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de dibêje ayet û nîşanê munafiqa sisêna. Munafiq ew ê ku dirûn e. Yanî du rûyê wa heye. Çawa yanî têne ba mislimana ji pêr mislimana va bi devê xwe dibê elhemdulillah dibê em jî misliman in. İnşallah, maşallah, bismillah. Tiştê wilo gotinê îslamî dibêjin û di nava xwe de kafir in. Yanî dilê wan ne ser îslamê de ye. Haydî van munafiqa nîşanê wa sisêna. Yek jê wexta ku xeber da derewa dike, wexta ku peyamek sozek da wê soza xwe nayênê cih û dema ku lê hate ewlekirin miho lê ewle bû xayîntiyê bike. De êdî du qismê munafiqa hene. Munafiqê di dîn de hene. Yanî ne musliman e, di nava xwe de kafir e lê ji pêr muslimana ve xwe muslimanetî. didê nîşandan. Em munafiqê di dîn de ne. Yanî ne musliman in. Haydî di nav me muslimana de jî yanî erê musliman e, îmana wî bi Xuda heye, şek û şibetê de nîne. Îslam ji xwe re dîn qebûl kiriye. Îman bi Xuda û pêxemberê wî bi roja qiyametê aniye. Lê belê di îmana xwe de ne samîmî ye. Îmana wî zeîf e, ne xurt e. Ew jî ew ê musliman wextê ku xeber bidê û derewa bike yan wextê ku sozekê bidê û soza xwe nebe xweyî yan wexta ku cîranê wî lê ewle bû, hevalê wî lê ewle bû û tê pê re xayintiyê bike, ev hat fêmê ku ne muslimanekî heqîqî ye. Yanî dîsa musliman e lê ji dîn yanî yekî musliman vira bike, xayintiyê bike bi vê ji dîn dernakeve yanî. Muslimanek çiqa gunehê mezin bike jî bi şertê ku helal neke ew hingî ji dîn dernakeve. Lê wexta ku yek helaliyê Xwedê heram bike û heramiyê Xwedê jî helal bike ew hingî ji dîn derdikeve. Ev çi? Dîsa Pêxemberê me aleyhî selatû weselam dibê yek ji cem Rebbê min hate ba min û ji min re got, got kî ji ummeta min yanî bimrê bi şertê ku şirîk ji Xuda re çênekiribin, ti tişt nekiribê şirîkê xwe, nekiribê şirîkê Xuda, ew ê bikeve cenetê de. Yanî însanê ku şirîk ji Xuda re çênekiribin, li ser erda Xuda kes nekiribê şirîkê Xuda, ew ê herê cenetê. Pêxemberê me dibê min jê re got ma her çiqas zina jî kiribê û çiqas dizî jî kiribê ma dîsa wê çê cenetê? Pêxem êdî jê re got got belê her çiqas dizî jî kiribê çiqas zina jî kiribê ew ê herê cenetê. Yanî însanekî ku îmana wî baweriya wî bi Xuda hebe, dînî îslamê ji xwe re dîn qebûl kiribê, pêxemberê Xuda Hezretî Muhammed ji xwe re pêxember qebûl kiribê, tişek û şibha wî di şert û şurûtê îslamê de îmanê de ku nebin, lê belê gunehê wî hebin, yanî gunehkar bin, gunehê ku pê ji dîn dernekeve, gunehê ku nebe sebebê kufrê, wextê ku gunehê wî çiqa hebin jî, zina jî kiribê, dizî jî kiribê, eraq jî vexwarbê, qumarê jî lîstibê, li mêj jî nekiribê, rojî jî negirtibê, ev pê gunehkar dibê, lê belê pê ji dîn dernakeve. Ew însan taliya talî wê herê cenetê. Esil êdî Xuda ye, bi keyfa xwe ye. Xwedê Teala karê wî efû bike, bê ey ebdê min, te ev qa guneh kiribûn, lê ji ber ku te şirîk ji min re çênekiribûn, îman û baweriya te bi min hebû, te neyartî bi dînê min re nekiriya, ez ê te efû bikim te me cenetê. Ya jî wê Xwedê Teala piştî ku cezayê wî bûrand di cehennemê de, bê çiqa êdî ceza xwest êdî wê Xwedê Teala pişt re yê wî dîsa bibe cenetê. Lê wexta ku însanek helalê Xwedê heram bike û heramiyê Xwedê jî helal bike ew hingî ji dîn derdikeve. Mesela şexsekî ku eraqê vexwe bê erê ez bawer dikim eraq heram a, ti îhtîraza min jê re nîn a, lê belê ez divexwim yanî ew hingî pê gunehkar dibe lê ji dîn dernakeve. Lê wexta ku bê eraq helal a, faîz helal a wazê bixwim, qumar, zina, dizî helal a, Hingî ew pê dibe kafir û ji dîn derdikeve. Li mêj nake, ji sistayiya xwe nake. Ew hingî gunehkar dibe lê ji dîn dernakeve. Lê wextê ku bê li mêj ne ferz a, rojî ne ferz a, nuxmandin û tesettura pîrekê ne ferz a, ez vê qebûl nakim, ha wilo îhtîrazê li dînê Xwedê bike, ew hingî dibe kafir. Ew hingî dî ebedî cihê wî cehneme ye. Êdî şirîk çi ya gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja? Go yek li hember Xuda şirîkekî rake, yanî emrê hineke din li ser emrê Xudê re bigire. Yanî Xudê Teala emr û fermanekê lê dike, emr û fermana Xudê qebûl nake, emr û fermanê yekî din însanekî weke xwe Emrê wî ser emrê Xwedê re digire. Qanûnê însanekî weke xwe ser qanûnê Xwedê re, ser şerîeta Xwedê re wexta ku bigire, eva hingî ew kire şirîkê Xweda. Mana şirîk ev in. Ê em jî di kelîma şehadetê û tewhîdê de em dibêjin çi? Em dibê La îlaha îllallah. Yanî La îlaha îllallah ji Allah pê ve ti îlah nîn in. Ji Allah pê ve ti îlah nînin. Mane yanî ji Allah pê ve îlah nînin mana wê çi ya? Yanî ji Allah pê ve yekî ku emir li me bike, fermana li me bike, tişna li me serbest bike, tişna li me yasaq bike, tişna. Bibêjê ziddê emrê Xwedê em qebûl nakin ji Allah pê va. Yanî ê ku qanûna li ser me deynê, emr û fermana li me bike yekî tenê ye ku Allah e. Wexta ku bê na wela ji xeyrî Allah ez ê emr û fermaneyekî din jî qebûl bikim, emr û fermaneyê bîye henê ziddî fermaneyê Xwedê jî ez ê qebûl bikim hingî bû şirîk. Êdî şirk gunehekî mezin a, Rebbê alemê dibê Înnellahe la yexfîru en yuşreke bîhî, Rebbê alemê efû nake ku şirîk jê re werne çêkirin, lê belê we yexfîru ma dûne zalike lîmen yeşa. Lê ji xeynî şirkê gunehê din ku Xwedê bixwaze wê efû bike ji kesê ku Xwedê bixwaze re. Lê însanekî muşrik li vê dinyayê hê ku nemirî Got tewbe bike wê xwe teala efû bike. Lê wextê got bê tewbe herê bimrê êdî efû ji vî re nîne. Dîsa yek ji cem Rebbê min hat yanî melaîketek ji cem Xwedê hate ba min ji min re got kesê got ji ummeta te selawatekê li ser te bidê wê xwe teala vê selawatê bi deh xêra wê jê re hesêb kê. Yanî yek carî got ummeta te bêjin Allahumma salli ala Muhammed Wê Xwe Teala vê xêra wî bi deha hesibêne. Wê Xwe Teala deh gunehê wî jî efû bike. Wê Xwe Teala deh meqamê wî, dereceyê wî jî di cenetê de wê bilind bike. Wê Xwe Teala jî selawateke wilo wê lê vegerêne. Mana Allahumma salli ala Muhammed mana wê çi ya? Ya Rabbî tu rehma xwe li Muhammed bike. Salat mana rehma. Yanî Ya Rabbî tu rehma xwe ya ku Qedr û qîmet û mezinatî tê de heye ya Rabbî tu li Muhammed bikî. Ev manaya wê ev e. Dîsa rojekê Pêxemberê me aleyhî selatû weselam kuramê xwe kurê apê xwe Ebbas. Ebbas apê Pêxemberê me ye. Êdî kurê Ebbas navê wî Ebdullah a. Ev Ebdullah hê zaro ye. Hê zarokekî deh 12 salî ye. Pêxemberê me li kerê siwar bûye û ew kuramê xwe jî daye pişt xwe her du bi şûn hev li kerê siwar bûne. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam di wê kêlîkê de a li ser kerê siwarbûyîne wê birêkê ve diçin. Pêxemberê me hinek şîreta li Abdullahê kurê Ebbas dike, halo jê re dibêje, Dibe ya kuriko, ez ê teelimên me çend gotina van gotina bike serê xwe de û ez bere bike. Ew çi ne? Tu li ku dibê bibe teqwaya Xuda bike. Tî li ku dibê bibê ji Xuda bitirse teqwaya Xuda bike. Yanî emrê Xuda, fermanê Xudê bêne cih û heramiyê Xudê, qedexeyê Xudê xwe jê dûr bike. Û di pey neqenciyê re qencîkê bike. Yanî wexta ku xetakek, gunehek, nebaşîkek ji te çêbû, di pey wê neqenciyê re başîkê bike, ew qencî yê wê gunehê te wê efû bike. Lewra em însan îllah em ne masûm in, ê ku masûm in, pêxember masûm in, ew guneha û xetaya nakin û melaîket guneha nakin. Lê ji xeynî pêxembera kî dibê bila bibê îllah xeta û guneh jê çêdibin. Ha êdî wexta ku te carekê te gunehek kir jî di pey wî gunehê xwe re qenciyekê, başiyekê, xêrekê bika ew xêr yê wî gunehê te wê efû bike. Û bi însanan re bi exlaqekî xweş muamele bika. Û dîsa teqwaya Xuda bika, teqwayî çi ya gelî temaşevana? Teqwayî ev a, tişta ku Xuda gotî bikin, em bikin, tişta ku gotî neke, em nekin. Ha teqwayî ev a. Û ti qenciyekê jî piçûk nebîne. Nebê wela ev qenciya henê piçûk ez vê nakim. Yanî wexta ku başiyek, xêrek, qenciyek, xizmetek hate pêşiya te, Nebê wela ev piçûk a ez vê nakim. Welew go tu ji firaxa xwe, ji dêwla xwe, ji qofa xwe tu hinek av tu valakê firaxa yekî. Yanî qofa avê bi te re ya, stilka avê, dêwla avê bi te bi te re ya, hema tu hinekî ji wê avê tu valakê firaxa birayê xwe yî misilman tu wê jî bikê bike yanî. Piçûk nebîne. Nebê wela ez vê qincê nakim. Yekî got daxwaziya avê ji te kir, avê bidî da. Û tu leqayî birayê xwe werê bi rûkî vekirî, ne madekî tirş û tehl. Rûkî vekirî tu bi stû hevalê xwe de werê. Ha ev jî sedeqe ya. Û ti carî ji qurretî cila li xwe neke. Yanî cilê ku tê de qurretî hebe tu xwe pê qurre bikê li ser hevalê xwe wana neke. Lewra Xwe Teala hej qurretiyê nake. Mez qurretî yanî tu xwe mezin bidêrî. Mezinatî heqê Xuda ye. Ji Xuda pê ve kesî dî nikarê xwe mezin bidêrê. Û heger şexsekî gotin motin ji te re gotin, kêr mêr bi te kirin, xeberê nexweş ji te re gotin û tiştekî wilo bêbextî ke wilo tu pê eybdar kirî ku ew tişt te de nîne jî, ê te tu wî eybdar neka welew ew tişt tê de hebe jî. Yanî hevalê te henekê xwe bi te dike bi tiştekî. Bêbextiyekê li te dike û ew tişt te de nîne jî. Welew di wî de hebe jî tu wî pê eybdar neka. Dev ji wî berda gunehê wî ji wî re xêra te ji te re ya û seba kesî jî neka. Ev Pêxember aleyhîsselatu weselam li ser pişta kerê ku kuramê wî Abdullahê kurê Ebbas li pişt wî siwar bûyî bû, ev şîretê henê li kuramê xwe dikirin. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê teqwaya Xuda bikin û di navbera zarwê xwe de edaletê bikin. Yanî çend heb zarwê te hebin, çi kur bin, çi keç bin, wa weke hev lê bigira. Meylê di navbera zarwê xwe de neka, di navbera zarwê xwe de edaletê bikin. Meyl di navbera zaroka de nekin. Lewra ev meyl wê bibe sebê ku êdî zarok bi xwe bi xwe Bira bi xwe bi xwe, xûh û bira bi xwe bi xwe êdî dilê wan jê bimênê û kîn û buxd û neyartî bi tevkevê navbera wan de, êdî di navbera zarwê xwe de edaletê bikin. Lê belê wextê ku ew zarwê te î qenc be î baş be. Ya kurekî te heye biya te nake. Henekê xwe bi te dike, dilê te dihêlê, qelbê te dihêlê, neheqiyê li te dike, xizmeta te nake, wezîfa xwe nayênê ci, heq û hiqûqê dê û bavîtiyê nayênê ci. Ê helbet ev zarwê halo yanî tu qenciyê lê nakî. Lê wexta ku ji te re baş bin, zarwê te hemû ji te re baş bin, ê helbet tê wana çi bikê? Tê wa weke hevdû lê bikê. Dîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê xwe muhafeze bikin ji bêdaiyê mezlûmî. Yanî ji nifirê mezlûmî xwe biparêzin. Yanî zulmê li kesî nekin. Lê wexta ku te zulm li yekî kir, ew ê ku te neheqî lê kirî mezlûm, ê ku neheqî û teade lê hatiye kirin ew mezlûm û bindest e. Wexta ew ê mezlûm bêdaiyekê, nifirekê li te bike, di navbera nifirê wî û Xuda de perde nîne. Yanî Xwedê Teala deayê mezlûmî qebûl dike. Mezlûm kî dibe bila bibe, heskê misliman be heskê kafir be. Yanî yekî kafir jî be, wexta ku ez tehdê lê bikim, ez heqê wî bixwim, zulmê lê bikim, hîle û pîla û sixtekariyê li bara wî bikim, ez wî bixapênim, ew ê mezlûm, ew ê kafir bêdeîkê û nifirekê bike, bêje be ya Rebî heqê min jê re nehêna, Wê xwe Teala bela wê bidîne. Yanî wê xwe Teala heqê wî stûm ho bistênê. Kafir jî bê tu nikarê zulme lê bikî. Gelî temaşevana em ji xwe re hinekî îbret bistênin. Mesela dewletê Ewropayê, dewletê kafira û van dewletê Rojhilata Navî îdiyê ku alîkariya dewletê Ewropayê bi NATOyê, Birleşmiş Milletler hemû tedî alî hevdû dikin. Ev zulm û neheqî û herb û kuştin û qetlîam û zulm û îşkenca ku di dinyayê de tê kirin, mezlûm mezlûm zulm li wan hate kirin hate kirin, Xwedê Teala jî heqê va mezlûma nehişt. Xwedê Teala ana êdî dinya bi yek carê bi nexweşiya koronayê, bi mîqropeke ku bi çavan nayê dîtin, Xwedê Teala em ceza kirin. Yanî bi wan sîlahê xwe, bi wa atomê xwe, bi va fûzayê xwe, bi wa kîmyasalê xwe, bi teyareyê xwe, bi teknolojiya xwe, bi her sinetê xwe, bi herba eskerî, bi ya ekonomî, bi ya siyasî, bi her hawayî herb hate kirin. Însanê mezlûm neheqî li wan hate kirin. Xwedê Teala jî heqê vana nehişt. Wa digot qey sîlahê me hene tiştek bi me nabe. Wa digot qey em ê di serayê xwe de bin û textor û filanê me hene, îmkanat û cîhazat û teknolojiya me heye tiştek bi me nayê. Xwedê Teala mîqropeke wilo bi ser me dinyayê de şiyan, got êdî teknolojî li wê dê sekinî, kîmyasal sekinîn, bêçare man, fûze bi kêr nehatin, teyare bi kêr nehatin, dinya sekinî di mala xwe de hebs bû. Xwedê Teala de bisekine, got ez heqê wan mezlûma ez tu we de nahênim. Heqê wana nema. Xwedê Teala çilo ji me stand. Dîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibê teqwaya Xuda bikin û pênc limêjê xwe bikin. Rojê xwe Teala pênc limêj ferz kiriya. Heyva xwe Remezanê rojiya wê bigirin. Zekata malê xwe bidin bi dilxweşî. Yanî gote zekata xwe da bi dilxweşî bida. Û îtaiya serokê ku ji we bê. Yanî serokê muslimana ê ku bi qanûnê îslamê serokatiyê ser serê me bike, yanî xelîfê îslamê, ne serokekî ku bi qanûnê xeyrî Xuda, bi qanûnê beşerî ser serê me mezinatiyê bike, ku şerîeta Xuda li ser serê me bike anayasa û qanûn, yanî xelîfê îslamê ku bi şerîeta îslamê mezinatî û serokatî û xelîfetîtiyê li me bike, ha îtaiyeta wî bikin, hingî hûn ê bikevine ceneta Rebbê xwe de. Erê, me de çiqa xweş e. Li mêja xwe bikin, teqwaya Xwedê bikin, roja xwe bigirin, zekata xwe bi dilxweşî bidin û îtaiya serokê ku ji we bê, yanî ew serok misliman bê û bi anayasaya Xuda, bi şerîeta Xwedê, bi Qur'ana Kerîm, bi riya Îslamê li ser we serokatî û mezinatiyê bike yanî xelîfê îslamê li ser wî yanî ji wî re îtaetê bikin hingî hûn ê bikevine ceneta Rabbê xwe de. Gelî temaşevana car carna halo em dixwazin bêne bîra we hinek hevalê nû ji bo ku tên em dixwazin bêne bîra we jî bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin hûn jî ji hevalê xwe re bişênin bila ew jî pê xeberdar û agahdar bibin. Pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe jî bikin înşallah ya ku me dît em ê înşallah em ê bersiva wan em ê bidin. Dîsa Pêxember aleyhi salatu weselam dibê xwe ji zulmê biparêzin. Yanî zulmê û neheqiyê nekin. Lewra zulm ji xwediyê xwe re roja qiyametê dibe sebebê tarîtiyê. Ji xwediyê xwe re tarîtiyê çêdike. Zulm çi ya? Gelî temaşevana, gelî biraya, gelî xwişk û birayên hêja, em dixwazin mana zulmê bêjin, zulm bê çi ya? Zulm dana tiştekî ne di cihê wê de, danîna tiştekî ne di cihê wê de. Tiştekî ku ne heqê te bê tu bistênî, tu ji xwe re bibî. Tiştekî ku ne heqê wî bê tu bidiyê de. Tiştekî ku heqê wî ye tu jê bistênî. Tu heqê yekê ji yekî bistênî. Êdî ev heq çi heqê însana bê tu jê bistênî û çi heqê Rebbu'l-Alemîn bê, heqê Xuda ji Xwedê were standin. Ji xwe zulma mezin jî ew e ku heqê Xwedê ji Xwedê were standin. Ana ev qedeh a min e, ev ya min e. Yek were vê qedeha min ji min bistîne, eva heqê min ji min stand. Yanî heqa ku ev qedeh destê min de bê, malê min e, ne bi riza min bê ji min nestênê. Heke min bi xweşiya xwe, bi riza xwe min dayê da bila bibê. Bê izina min vê qedehê ji destê min derxê, Min ji mala min derxê, min ji welatê min derxê, min ji nav erdê min, dikana min, min derxê, tiştekî ku heqê min e ji min bistênê eva bû zulm. Ji xwe re bibe yan bidê hineke din, eva zulm kir. Ev zulma piçûk a ku em di nav hev de em xwe bi xwe li hev bikin. Ez zulmê te bikim, tu li min bikê, ez heqê te xesp bikim, tu yê min bistênê, ez neheqiyê û teadayiyê li te bikim, ez bêbextiya li te bikim, Ava te bêbextiya heq nekiriye ez bêbextiya li te dikim. Min bêbextiya heq nekiriye tu bêbextiya li min bikê. Ava bû zulm. Ev zulma piçûk a. Êdî zulma mezin çi ya? Ka em mêzê nibê Rebbê alemê di sûretê Luqman de çi dibêje? Hezretî Luqman şîreta li kurê xwe dike. Dibê ya buneyya la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Hey kurkê min o. Ev Hezretî Luqman şîreta li kurê xwe dike. Nesîheta lê dike. Dibe ya kurê min o, ey kurkê min o, şirîka ji Xuda re çê neka, lewra şirk zulma mezin a. Şirk yanî zulma mezin. Go yek rabê li ser erda Xuda şirîka ji Xudê re çêkê. Yanî yekî din bikê bemberê Xuda. Yanî di vê kaînatê de heqê îbadet ji Allah tenê re ye. Di vê dinyayê de heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Di vê kaînatê de di erd û asîmane de heqê emirkirin û fermankirinê, serbestkirina tişna, yasaqkirina tişna heq heqê Xudê ye. Got bê na wela zê vî heqî ji Xwedê steynim. Bêje heqê emirkirinê heqê Xwedê ye. Heqê îbadetkirin û teslîmiyetê ji Xwedê re ye. Got yek vî heqî ji Xwedê bistênê, bidê xwe, vî heqî ji xwe re bibînê yan bidê hineke din, eva vî zulma mezin kir. Zulma mezin şirk e. Xwedê Teala jî vê şirkê ji binî efû nake. Got bimrê Xwedê wî efû nake. Lê hê bi saxîtî tobe bike wê Xwedê Teala înşellah efû bike. Û dîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibê xwe muhafaza bikin ji timayiyê, ji bexîliyê, ji qesîsiyê. Yanî bila na tima bin eşqa we meyla we zêde ser malê dinyayê bila nebe. Lewra timayî û bexîliyê ev ummetê beriya we bine hilakê. Yanî wê beriya we ji bo çi çûne hilakê? A ji ber vê bexîlî û timayî û hirsa malê dinyayê. Kirin ku êdî xwîna hevdu rijandin û heramiyê xwe lev helal kirin. Yanî tişta ku malê birayê wî, namûsa birayê wî lê heram bû li xwe helal kir. Yanî got bila ez zengîn bibim, hema ji ku dê ve tê bila werê. Ne got ya wela bi ne heqê min e, wela bi heram a. Ev yê heqê birayê min e jê nastênim wilo nekirin. Hengî hirsa we, meyla we bi ser malê dinyayê ve hebû, got îdî hevdu kuştin, xwîna hevdu rijandin û malê hevdu li hev helal kirin. Malê wayê got lev heram bû li hev helal kirin. Gelî temaşevana pirsê we hebin. Erê. Hevalekî li wê de gotiye ma gelo bela musîbet ji ber çi têne serê insana. Rabbê alemê vê dibêjê dibê tişta ku werê serê we bi sebeb kirina destê we ye. Yanî we çi kiribê bi sebeb wa kirinê destê we têne serê we. Yanî we neqencî kiriye li ser erda Xwedê, we bêemrî kiriye, hûn li ber Xweda rabûne, hûn di nav guneha de hûn çûne, yanî çi were serê we bi sebeb kirina destê we ye. Yanî bi sebeb vêya ye. Lewra Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, dibê kengî ku di nav qewmekî de, di nav miletekî de, li welatekî zina, qumar, îçkî, tazîbûn, rûtbûn, faîz, nedana zekatê, eraq, îçkî, qumar, fehşatî, zulm, neheqî, şirk bela bû, dibê hingî li benda belaya bin, li benda mosîbeta bin, wê Xwe Teala belane wilo bi ser we de bişênê, nexweşîne wilo wê bi ser we de bişênê, ku bi ser va ummetê berê de ku Xwedê Teala neşiyandiye. Lewra ha niha di dinyayê de em dimêzênin, tu li zulmê mêzênê, zulm serê xwe girtiye û çiwa. Hengî zulm derbas bê. Zulma mezin jî tê kirin û zulma piçûk jî. Zulma mezin got çi ya? Got li ser erda Xuda, dînê Xudê, şerîeta Xudê, qanûna Xudê, Qur'ana Xudê ne hakim a. Erê bi devê xwe em dibê misliman in, lê qanûnê me, urf û adetê me, exlaqê me, tebîetê me, rabûn û rûniştinê me, cil û bergê me, xwarin û vexwarinê me, tîcareta me, dawetê me, nîşaniyê me, her tiştê me weke yê kafira ye. Weke yê fileh û yehûdiya ye. Qanûnê me ji cem wa hatine. Me qanûna Xwedê me di nav xwe de rakiriye. Em Quranê nakine hakim di nav xwe de. Em diçin qanûnê Ewropayê weke layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmiyê, sosyalîzmiyê em têne nav xwe de. Û êdî zulma piçûk jî êdî ez li wî dikim, ew li wî dike, ev li wî dike. Em zulmê neheqiyê li hevdu dikin. Û di nav me de hengî tu bê zina, îçkî, qumar, ji xwe êdî zina bo tiştekî normal. Yanî êdî kes yanî goyek bizewcê wilo eyb a. Lê go nezewcê û bê nîkah sevgiliya wî hebê, dih sevgiliyê wî jî hebin dibê normal a. Navê zinayê ji xwe ke ne sevgilî. Eva zina, îçkî, qumar, faîz di nav me de hengî bela bû, Xwedê Teala jî. A lo texlît texlît belaya bi ser me de dişênê. Hevalekî gotiya ma çima misliman serê xelqê bi navê Allahu Ekber jê dikin? Belê pirseke xweş e. Misliman wilo nakin. Ê ku wilo kirine ew ne misliman in. Ew dixwazin ku mislimantiyê û îslamê di çavê însana de, di çavê dinyayê de ji bo ku reş bikin. Ewana li ser navê îslamê, di qilifê îslamê de vê wehşet û qetlîama ha dikin de qena ên nezan êdî ji îslamê sar bibe, ji îslamê aciz bibe bê wela qey îslam ev e. Na. Ev ya avane te eleqa wa û îslamê peve nîne, avane pîlan û projeyê kafiran a li ser navê îslamê va tişta dikin de qena mislimanê nezan ê ku dînê xwe nas nake ji va tişta sar bibe ev ya bêbextî ye li îslamê. Ha di îslamê de cîhad heye ne ku cîhad nîne divê ku em vê dirê zanibin. Yanî cîhad çi ye? Ji bo yê hakimiyeta dînê Xuda Ji bo ku li ser erda Xuda qanûnê beşerî betal bibin û qanûna Xudê bibe hakim, dibe ku xebat û berxwedanek were kirin. Ya ma erd ne erda Xudê ye, belê yê heq e ku heqê hakimiyetê ji Xuda re bê. Ya yek were mala te û bêje bê tu li wê dê rûne neştexila. Ez ê mala te yonetmiş bikim. Ez ê di vê malê de qurala deynim. Qanûnê min di vê malê de wê derbas bi. Tu neştexila. Ez di vê malê de çi bikim esil ez im. Wê were qîma te. Tu qîma xwe nayêne. Kes ji me qîma xwe nayêne. Yekî ji derve va. Were mala ma. Em deriyê xwe jê re vekin û em jê re xizmetê bikin. Mêvanê me ye û rabe êdî di mala me de mezinatiyê ser serê me bike. Di mala me de me bêziman bike nehêle em biştexilin û qaîde û quralê mala me ew bike li gorî keyfa xwe çêke. Wê qîma me nayê newlo. A haydî erd jî erda Xuda ye, kaînat kaînata Xuda ye. Erd û asîman Xuda çêkiriye. Xudê em însan çêkirine. Ev qa nîmet, baran, fêkî, team, oksîjen, ev qa nîmet Xudê dane ma. Ê Xudê Teala ev qa tişt dane, Xudê Teala qanûnek jî ji me re şiyandiye. Gotiye erd erda min a, êna xwe di erda min de dibe ku qanûna min, şerîeta min, Qur'ana min bibe hakim. Yekî got bê na wela ez vê Quranê ez qebûl nakim, ê helbet wê herb were pêre kirin. Yekî got were mala te û Quralê mala te qebûl neke, tê wî ji mala xwe neke der. Belê. Di dewletine dinyayê de ewqa dewletê dinyayê hene. Yekî got bê ez wê dewletê qebûl nakim, ez ê li ber dewletê rabim. Dewlet wê jê re hesênê. Wê dewlet qebûl bike, çavê xwe jê re girê, na. Ew dewlet yê pê re şer kê newlo. Ê çima dewlet bi însanan re şer dikin? Însanê ku wê dewletê qebûl nekin li ber dewletê rabin. Anayasaya dewletê bê ez qebûl nakim. Mezin û serokê wê dewletê ez qebûl nakim. Beyreqa wê dewletê ez qebûl nakim. Ordiya wê ez qebûl nakim. Hakim û sewcî û mehkemê wê ez qebûl nakim. Ew dewlet yê werê te ceza bike an na? Wê bi te re şer bike an na? Belê wê şer bike. Ha ê heq a. Çima ji dewleta re ev heq heye? Çima ji te re heye ku di mala xwe de tu vî tiştî bikê heq ji min û te re heye. Lê çima ji Xwedê re ev heq nebe? Di erda Xweda de divê ku dînê Xwedê bibe hakim. Halê hazir Îslam, şerîet ne hakim a. Li ti dewletê dinyayê halê hazir şerîet hakim nîne. Yanî hinek dewlet got bê bi navê Îslamê ne virra. Bi navê Îslamê yanî heqîqî şerîet li ti dewleta nîna. Ha navê wa dibê ku navê Îslamî bê virra. Ew ne misliman in dibê ku em wana nexapin. Erê ana yekî ku ne textor bê û kira cilê textora li xwe bike û îdî nexweşa bê ez ê tedawî bikim û îdî nexweşa hemûa di nav destê wî de û îdî bimirin bikeve emeliyatê de û ji emeliyatê fêm neke ne textor a û bê ez textor im û îdî herê tedawî ke xelet bike û îdî xelkê nexweş bêxê ana sûnc sûncê wî ya an sûnc sûncê texto wê mesleka textoriyê ya îdî naxwe em textora û qistexane û tedawiya û tibbê îdî em neyartiyê pê re bikin na yaw ew însan textorekî sixte bû ne textor bû xwe dikire textor ha îdî niha di dinyayê de jî li ser navê îslamê bêbextîna dikin û îdî bêdeqena însan. Bêjin wela îslam ev e wî dî ji îslamê sar bibin erê avana em ne malê îslamê ew ya wa ye ew xetaya wa ye em vê nekine malê îslamê. Hevalekî dî erê gotiye ma misliman kî ne? Misliman ew ê ku îmanê bi Xuda û pêxemberê Xuda û bi roja qiyametê û bi qanûna Xudê bi şerîeta Xuda ku îmanê bênê, ji qanûna Xudê re teslîm bibe, qanûna Xudê bi tenê qebûl bike, bêje bê La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah û bi rastî ji Allah pê ve îlahtiya ti kesî din qebûl neke û ji Allah pê ve qanûnê ti kesî din qebûl neke û ji qanûna şerîeta Îslamê re, dînê Îslamê re teslîm bibe, a Misliman ew e. Erê. Belê. Dîsa hevalekî gotiya ma Xwedê hemû însan xuliqandine an na? Belê. Hemû însan, kaînat hemû Xwedê me çêkiriya. Xwedê Teala kaînat hemû tiştê di kaînatê de Xwedê wa çêkiriya. Êdî Xwedê Teala wa çêkiriya lê belê êdî tiştekî ji wa dixwaze. Yanî êdî ne ku Xwedê wa çêkirî êdî li ber min rabin. Ez ê we çêkim, vaqa ni'metê xwe dima we êdî li ber min rabin. Dînê min qebûl nekin, wilo nîna. Weke niha duh zarwê yekî hebin, duh kurê yekî hebin. Ê ma êdî got bavê hemûa ya. Ê ma êdî hemû jê re weke hev ne baş bin, ma wê ji qenciyê li hemû kurê xwe û zarwê xwe bike na. Kîjan zarwê wî jê re qenc bê, wê qenciyê bi wa bike, wê hejê bike. Zarwê got keyfa wî jê re newê, Neyartiyê bi bavê xwe re bikin, bi dê û bavê xwe re bikin ew dê û bav hejê nakin. Haydê xwe Teala em însan hemû xuliqandina û qanûnek, nîzamek ji me re şiyandiya. Ê ku wê qanûna wî qebûl bike, wê Xwedê jê razî bibê. Wê xwe Teala di dinyayê de û li axiretê wê rehma xwe lê ke. Wexta ku biya Xwedê neke, wextê ku biya Xwedê neke, îmanê bi qanûna Xwedê nêne, ha li vê dinyayê xwe Teala dîsa qenciyê xwe, nîmetê xwe lê dike, Lê roja qiyametê Xwe Teala rehma xwe lê nake yê wî bike cehenemê de û li vê dinyayê jî jê re qebûl nake dîsa wê pê re herb û cîhad wê were kirin. Yanî bigihê cezayê xwe. Ya wê şerîeta Xwedê qebûl bike ya yê pê re were şer kirin. Yekî gotiya ma li gund mala nîna em mala kî bigirin em fitrê xwe bidinê de ma çê dibe yan çê nabê. Yaw ew ê mala heger feqîr bê fitra zekat lê diçê. Heskê mala bê, heskê şivan bê, heskê gavan bê, heskê hosta bê, heskê kî dibê bila bibê, gava feqîr bê, musteheq bê zekat û fitra lê diçin. Wextê ku ne feqîr bê, zengîn bê lê naçê. Erê. Belê gelî temaşevana ez dixwazim hal û pirsê we ez mêzênim malûma hemû cana xuya nakin ji ber çavê min hû diçin. Erê. Hevalekî gotiya ma ê go zimanê me qebûl neke jê re çi tê gotin. Ya wana Rabbê alemê di sûretê Rûm ayeta 22 ya 21 e niha baş nayê bîra min. Ez bê qey 22 ye. Rabbê alemê di sûretê Rûm ayeta 22 da wiha kirin dike. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi îxtîlafu elsinetikum ve elwanikum. Beriya van ayeta xwe Teala behsa gelek ayetê xwe dike. Dibê çêkirina erd û asîmana, roj û heyv, evana hemû ayetê Xwedê ne. Yanî ayet û nîşanê li ser hebûn û qudret û ezameta Xwedê dike. Eynî wilo ne wekhevbûna zimanê we, ne wekhevbûna rengê we ev jî ji ayet û nîşanê Xwedê ne. Yanî her zimanek, her rengekî me însana hinek reş in, hinek esmer in, hineka welhasil texlît texlît rengê însana heye. Ev her rengek ayetek ji ayetê Xwedê Teala ye. Her zimanek, erebî, kurmancî, tirkî, farsî, îngilîzî, rûsî, almanî. Welhasil hemû zimanê dinyayê her yekî ayetek ji ayetê Xuda ye. Evan ayeta dibê ku lê werê xwedî mo li wa xweyî derkevê û evan ayeta dibê ku neyartî ware newê kirin, evan ayetê Xuda dibê ku newê nejbîrkirin, mo li wa xwedî derbikevê û hemû zimana, hemû renga em bi çavê ayetekê em lê mêzênin, evan ayetê Xwedê mo nehêlê ku winda bibin, werne jibîrkirin û ser wê erdê mo nehêlê ku winda bibin. Ev wezîfa hemû bawermend û misilmana ye. Wexta ku em ayetekê ji ayetê Xwedê neyartiyê pê re bikin, qebûl nekin, red bikin, înkar bikin, li ba Xuda mesûliyeta wê, webala wê, gunehê wê li ba Xwedê Teala zehf mezin e. Dîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje du tişt hene zar wê Adem jê aciz e, ne bi dilê wî ye. Ew çi ye? Yek jê mirin. Zar wê Adem keyfa wî ji mirinê re nayê. Ay hej mirinê nakê. Mirin tehl e. Lê berê mirin çêtir e jê re ji fitneyiya ku êdî bikeve bela û mosîbeta de û bikeve nav guneha de û êdî bi nav xirabî û nebaşî û heta êdî bi nav kufrê ve herê. Ha mirina wî çêtir e ji vê ya. Wekî ku saxbûna wî sax bimêne wê ji rê derkeve, wê bikeve nav guneha de, wê fitne û fesadî û bela êne serê wî. Êdî ji dîn derbikeve û êdî xwe gunehkar bike, êna xwe bimire deqena xwe ji va û ka xilas bike çêtir e. Êdî ne ku ew xwe bikuje, mana wê ne ew e yanî wextê ku xwe bikuje kuştina xwe, qetla xwe dike stûyê xwe de ew çê nabe. Û yek jê ji malê hindik hez nake. Yanî keyfa însana ji malê zehf re tê. Hez ji malê hindik nake. Lê belê malê hindik hisabê wî, hesabê wî roja qiyametê sivik dike. Çiqa malê miho hindik bê, hisabê miho jî roja qiyametê sivik a. Çiqa malê wî zehf bê, barê wî jî hesabê wî giran dibe yanî. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke dî de dibê feqîr beriya zengîna bi 500 salî diçine cennetê. Yanî ji ber ku hesabê wa sivik e hindik e û zû diçin. Ê zengîn a, hengî bi hesabê wa giran a, ew dereng diçine cenetê. Erê. Hevalekî pirsiya, gotiye ma yek rojî bigirê lê li mêj nekê. Rojî digirê lê li mêj nakê. Ma çawa ye? Yaw em halo em bêjin, di îslamê de her ferzeke îslamê, her emrekî îslamê bi serê xwe ye. Li mêj bi serê xwe ferzek a. Gote ew ferz anî cih, Te xêra wê te qezenc kir û tu ji wî gunhî te xilas bûyî. Tu bê ez li mêj nakim, êdî ferza li mêjê, deynê li mêjê ma stû te da, tu gunhê li mêjê tu dikê stû xwe da û tu ji xêra li mêjê tu mehrûm mayî. Ha tu bê ez ê li mêj bikim lê ez rojî nagirim, ê êdî tu ji gunhê li mêjê xilas dibê lê êdî gunhê rojê ma stû te da. Yanî ne ku mana ku tu bê ez rojî bigirim û ez ji bo ku min mêj nekirê naxwe rojiya min jî betal e, dişewitê, pûç e wilo nîne. Rojî bi serê xwe ferzek e, li mêj bi serê xwe ferzek e, zekat bi serê xwe ferzek e, hec bi serê xwe ferzek e, emrê marûf nehiya munker bi serê xwe ferzek in, qenciya li dê û bava, qenciya bi cîranê xwe bi serê xwe ferzek in, her yekî bi serê xwe ferzek in. Te kîjan anî cih tê xêra wê bi dest bixê û tê ji gunhêya wê xilas bibê. Tu bê ez nakim nakim. Ha mînakekê, örnekê em dixwazin bidin gelî temaşevana. Niha ez ê bêjim fatora ceyranê ji mihole tê. Fatora avê û fatora heger ku hebê doxal gazî, vêrgiya erebê, vêrgiya xanî, ez ji te re bêjim vêrgiya dikanê, ê vêrgî hene. Her yekî de ew keke dewlet ji te distênê. Vêrgiya ereba te ji te distênê. Rabû vê heyvê çar fatore ji min re hatin. Fatora avê hat, ya ceyranê hat, ya doxalgazê hat û ya deynê erebê, sîgorta erebê hat. Min çû a ceyranê û a avê min razand, ez ji deynê ve xilas bûm. Naxwe ceyrana min ê hebê, ava min ê hebê. Lê min min çû fat lê min fatora doxalgazê min nerazand. Min deynê ereba sîgortê erebê min nerazand. Ê ma îdî ne got min ev ya erebê min nerazandiye, sîgorta ereba xwe min nerazandiye û ya doxalgazê min nerazandiye. Îdî eva her dukê ceyranê û avê got min razand îda wê bişewtin. Na. Ew naşewtin. Ez ji her du fatorê avê û ceyranê ez xilas bûm. Ceyrana min ava min qut nabe wê hebe. Lê wela êdî min deynê erebê sîgorta wê deynê wê min nerazandiya ê ereba min êdî li kûdrê polîs bigirin wê ji min stênin ez nikarim derkevime ereba min bû qaçax. Doxalgaz min fatora wê nerazandiya ê wê bibe faîz stûn bida û wê werin doxalgaza min jî wê qut kin. Ha got te doxalgaz dabane te ceyran nedabana. Îdî ya doxalgazê stû te dirabû ceyrane te dima wilo. Ma ne wilo. Ha îdî ferzê îslamê jî her yekî bi serê xwe ye. Te kîjan kir tu ji gunhê wê xilas bûyî te ya got te nekirî ew ma stû te de. Gelî temaşevane bila xêra we bê vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin parve bikin. Bi rastî kes nîne ku va pirsa ji min re bixwînê, pirsê we hemû ez nabînim. Heta ez yekê dibêjim awa din ji ber çavê min diçê. Peyra ku bername weşana zindî xilas bû înşallah ez ê binivîsênim bersiva pirsê we înşallah ez ê bidim gelî temaşevanan. Pêxember aleyhi selatu weselam dibê hinekî ji limêja xwe li malê bikin. Yanî limêja xwe hemû di camiyê de nekin. Ferzê xwe di camiyê de bi cemaetî bikin û sinetê xwe li malê bikin. Yanî bila mala we nebe weke tirba. Bê çawa di nav mezela de, di nav tirba de limêj nayê kirin. Ane ê mirî di tirba xwe de limêj dike? Na. Di nava wê tirbê de limêj nayê kirin. Ê wextê ku ez jî di mala xwe de limêj nekim, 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 di mala min de limêj newê kirin. Ava limêja min jî, mala min jî bû weke tirbekê. Îdî heq e em çi bikin? Limêjê xwe ferz em herin li camiyê bi cemaetî bikin û sinetê xwe em werin li malê bikin. Erê. Hevalekî gotiye ma limêjê qeza mo çawa bike? Ya û qezayê mo hebe qezayê te hebin divê got qezayê xwe bikî. Divê mesela mêja min e nîvro li min çiwa? Ez ê bê ez bi niyetim dikim ferza li mêja nîvro qeza bikim Allahu Ekber. Ez bi niyetim ferza li mêja nîvro qeza bikim. Qeza jî her wext çê dibê. Yanî 24 saeta tikarê qezayê xwe ê hemû wexta di hemû kêlîka de tikarê bikê. Û ji xwe ferz e jî. Yanî ku qezayê yekî hebin ji xeynî zemanê xewa mecbûrî û ji xeynî zemanê xwarinê û ji xeynî zemanê îş û karê mecbûrî hemû wextê xwe dibê ku em di qezayê de derbas bikin. Qezayê te hene dibê ku di qezayê xwe bikî. Dibê na wala ka ez ê herime civata, ez ê herime ger û gezmaxa, ez ê herime li ber televîzyonê dizî filîmiya şerqî û govenda ez ê zemanê xwe derbas bikim dibê gunehkar dibê. Ji xwe qezayê te nebin jî li ber va dizî filîmiyê televîzyona ê çepel Mol wa seyr bike, temaşe bike guneh a. Ya va dizî filîmiyê televîzyona de hemû fahşatî ya. Hemû tiştê ku îslam heram dike di wir de nîşanî me dike. Bê çi heramiyê îslamê hene hemûa di wir de wilo normal didê nîşandan. Yanî zaf tiştekî kirh a, zaf tiştekî nexweşik a. Yanî ku zilamek Malbatek tevlî zarokê xwe, pîreka xwe, keça xwe û kurê xwe li wa dîzî filîmî ya dimêzêne. Rû, tazî, xwe stû hevdû re dikin ya ji pêr keça xwe ve, ji pêr kurê xwe ve xûh û bira li wê dirê, xatîk û metik û kuram û keçam û malbat li wê dirê bi hev re wê li wî dîzî filîmî mêzêne. Ya û çawa wilo namûs û xeyret qebûl dike. Ana go yek werê mala min hov. Ji pêr keça mihove, ji pêr pîreka mihove xwe rût bike. Gumnekê xwe ji xwe ke û xwe bi tena atlêt bike. Şalê xwe ji xwe bike, xwe bi tena tirpîking û kîlot bike. Em ê qebûl bikin? Na, kes ji me qebûl nake. Tu nava bajêr li parqekê tu rûniştî, tu pîreka xwe û keça xwe ne li wê dê tu rûniştîna, ji pêr we ve yek Zilam û ku pîrekek li wê dirê xwe zer kine hev û devê xwe têxine hev da çepeliyê bikin. Tê qebûl bike. Tê bihêne ku jina te lê mêzênî. Tê musaade bike ku ji pêr jina te ve va hereketê pîs dikin. Na. Min em qebûl nakin. Ya ew dizî fîlîmî ji pêr keçan me va, ji pêr pîrekan me va, ji pêr xaltîkan me va, ji pêr metkan me va, ji pêr qîzafan me va, ji pêr hemû em di nav hev de û zilam li wê de xwe rût dike, pîrek xwe li wê de rût û tazî dike û xwe silû hev dûre dike. Ew namûs vê qebûl nake, ew xîret vê qebûl nake yanî. Go xîret hebe, namûs hebe, divê ku vî tiştî mo qebûl neke. Ha. Gelî temaşevana em ê vê hedîsê jî bêjin û îdî bes e. Lewra piştî vê bernameyeke me yî din heye. Tora rengîn em ê di wir de jî înşellah em ê ew jî malperek e. Dibê tora rengîn em ê înşellah di wir de jî em ê bernameyekê em ê çêkin em li benda we ne û li wir jî saet li deha înşellah dest pê dikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê xwe ji heft gunehê mezin ê ku miho dibine hilakê xwe ji wan guneha biparêzin. Yek ji wan gunehê mezin çi ya? Şirîkçêkirina ji Xuda re. Yanî yek şirîka ji Xudê re çêkê. Yanî qanûnê însanekî beremberî qanûnê Xudê bikê. Bê wela heqê wî jî heye ku qanûna çêkê. Heqê wî jî heye ku tişina serbest bikê, tişina yasax bikê. Yaw ev heq me got ji Xwedê tenê re ye. La îlahe îllallah. Mana la îlahe îllallah yanî ji Allah pê ve yekî ku qanûn bikê, deynê, emir bikê, ferman bikê kes nîna. Got bê na wela bila evê henê jî qanûnê çêkê eva te wî kire şirîkê Xwedê. Ev gunehekî zehf mezin e. Malem ho xira dikê. Û sihir, sihirbazî jî gunehekî zehf mezin e. Lê gelek cara di televîzyona de sihirbaz mirîrbaza tênin û di tişna ji pêr çavê xelkê ve çêdikin. Ha ê ku vî sinetî bike gunehekî zehf mezin e. Ji xwe ev sihir ne rastî ye, hîle ye, hîle. Ya mesela evê sihirbaz vê kaxezê dirajê vê kaxezê û dike pere. Halo dike nizam çilo dike di destê wî de dibe dolar, dibe euro. Ya ma bi rastî wilo ye. Yaw heke bira rast e. Ev kaxez heke bira rast e dibê dolar, dibê pere. Ê de naxwe bila herê kaxezê dinyayê ji xwe re leb bidê hev û werê malê bila ji xwe re bikê dolar, xwe zengîn bikê. Çima naxwe wilo nakê? Ha me de hîlekek di vê îşî de heye. Vir e yanî. Ew bi xwe jî zanê ku vir e. Yanî. Û kuştina wê nefsa ku Xwedê heram kiriye. Yanî kuştin însanekî ku kuştin heq nekiribê Xwedê Teala kuştina wî heram kiriye û tu wî bikujê ev jî gunehekî zeh mezin e. Îlla wextê ku heq kiribê. Hene gava heq kiribê ew ê were kuştin. Heq kirin çilo ye? Mesela wexta ku dewleta Îslamê hebe, hakimiyet Ji qanûna Xwedê re bê, anayasaya Xwedê, Qur'ana Xwedê hakim bê, şerîeta Xwedê hakim bê. Di dewleta Îslamê de wextê ku yek yekî bikuje, qisas wê lê werê kirin. Yanî ew jê werê kuştin. Yanî xwediyê wî însanî gava bêjin wela me qatilê xwe, xwîna xwe wî ê me kuştiye em jî em ê wî bikujin hemû îtîfaqê bikin Got bê wela em xwîna wî nabûrin, zilamê me kuştiye, naxwe em jî em ê wî bikujin. Lê got bê wela em wî efû dikin, ê naxwe hingî em ê pere, sed deveh pere em ê jê stênin. Bihayê sed devehî em ê pera jê stênin. Ji xwe Rebê alemê dibê di vê qisasê de heyat heye. Ana qanûnê Xwedê tam di cih de ne. Wexta ku însanek zanibê ku were kuştin ew jî were kuştin, naçe kuştinê nakê. Lê însan ji heps û zîndana natirsin. Ya em dibê filan kes nekuje dibê na wela ez ê kujim. Kuro nekuje tê keve hepsê de. Ya dibê bila ez bikeve hepsê de. Me de qîma xwe bi hepsê tênê. Heyna dibê ez ê herim wî bikujim û bila di hepsê de ez birizim dibê ez qîma xwe pê tênim. Ha mêzin hebs çavê wî natirsênî, wî çavtirsandî nakê. Lê ka bila zanîba na wê werê kuştin, wela tu wî bikujê tu jê werê kuştin. Ha hingî wê lingê xwe baskê xwe ve kişênê ew hingî naçê kuştinê nakê. Ava heyata xwe jî xilas kir û heyata wî jî xilas kir. Lê niha mesela em qanûnê dinyayê, dewletê dinyayê em dimêzênin yekî yekî bikujê dewlet wî nakujê. Dewlet wî dike hepsê de. Pênc sala, deh sala wî dike hepsê de, wî ji hepsê derdixe, diçe dîsa kuştinê dike. Ji hepsê derdikeve dîsa kuştinê dike. Mesela di Îslamê de ê ku diziyê bike destê wî yê were jêkirin. Destê diza wê were jêkirin. Wexta ku zanibê dizî bike ew ê destê wî jê bibe nema diwêrê herê diziyê bike. Lê zanê ku destê wî jê nabe wê wî bikeve hepsê di heyvekê de heyva sê heyva salek wê dimêne di hepsê de wê ji hepsê natirsê dîsa wê herê diziyê bike. Carna televîzyonê de di xebelera de belkî we bihîstiya. Hinek diza digirin dimêzêne sabîqê wî dibê ev 150 carê wî ya, ev 300 carê wî ya ku ji vê sûcê diziyê hatiye girtin sabiqê wî hene ketiye hepsê de û derketiye, ketiye hepsê de û derketiye. Mede ev însan 300 carî dizî kiriya, dewletê wî girtiya, wî kiriye hepsê de û dîsa diziyê dike. Mede ji hepsê natirsê. Ka bila zanîba ne destê wî yê jê bê. Bê ma wê çiba ne dizî kê an na. Meze qanûnê Xwedê derman in, derman. Ji bo ku dizî di nav însana de newê kirin, çara wê ku dest we ne jê kirin. Ji bo ku kuştin di nav me de newê kirin, divê ku ê ku kuştinê bike ew jî were kuştin. Yan jî de bi qasî 100 deveh pere 100 deveh jê were standin. Ku xwediyê wî wî efû nekin wê 100 deveh yê were kuştin. Ê ku efû bikin wê 100 deveh jê were standin. Û xwarina malê faîzê perê faîzê ew jî heram in. Û xwarina malê yetîma û bêbextiya li wan pîrekê bi namûsê paqijê ku hejawa ji ti tiştî nîne ho bêbextiya zinayê li wa bike. Û di herba îslam û kufrê de wextê ku misliman çûne herba kafira tu ji herbê baz bidê. Ev jî gunehekî zeh mezin e. Belê. Gelî temaşevana em ê li vê dirê îdî em ê bernama xwe em ê biqedênin. Em ê li vê dirê bidine sekinandin. Xwedê xêra we qebûl bike, Xwedê ji we razî bê. Ev vî hevalî gotiye bavê min î pîr û kal û îxtiyara derman û îlacê wî hene ma rojî li ser ferz e an na? Ne ferz e. Însanê goyî nexweş bê, nexweşiya wî ye giran bê û bê îlac îdare neke, go zanibê îdî wê nexweşiya wî zêde bike û wê şerpeze bibe û dereng rehet bibe, hingî ev însan Xwe Teala ruxset dayê da bila rojî negirê, deheke pişt re hêviya ku wê rehet bibe, miho hêvî bike ew ê qezayê xwe bike. Lê ku miho zanibe rehet nabe weke yê îxtiyar. Evanê îxtiyar êdî ji nû ve can nabin, nabine xort. Çiqa herê wê bêhtir şerpeze bin. Ê naxwe wê kefaretê rojiya xwe bide û qeza nake, qeza jê re nîna. Kefaretê rojiyê jî qederê mesela deh 15 milyona bila bide. 10 milyon ji bo her rojekê 10 milyona karê kefaret bide baş e. Karibê zêde jî bike hê çêtir e. Gelî temaşevana bimêne di xêr û xweşiyê de û bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.